xweşî bin. Qeleka îro li ser mê û nêr e. Bêguman mê û nêr du corê wê hene. Yek jê mê û nêr xuya kiriye, diyar kiriye. Weke mêr û jin, weke ajel yanî di ajel û mirovan de xuya kiriye nêrbûn û mêbûn. Lê di tişta de, di tiştên kurdî de ne xuya ye. Lê ne weke ku hinek dibêjin yanî her kes dikare li gor devera xwe yan li gor zimanê diya xwe bêje ev nêr e yan ev mê ye. Ev ha ne rast e. Di hemû zimana de dema ziman peyda bûye bêguman nehêniyek wê heye em nizanin çilo peyda bûye lê bêguman weke tê gotin ku mirov destpêkê ziman tune û hêdî hêdî hîn bûye û ziman çêkiriye lê ew ziman dema çê dibe ne zimanê me tenê ê her kesî li ser hin bend û destûran çêbûye. Wê ce ez ê di vê heleka xwe de ji we re bidim diyarîkirin bê çawa di tişta de. Min jî di pirtûka xwe de, pirtûka mê û nêr de min dabeş kiriye li ser malbatan. Yanî her malbatek ev mê ye, ev nêr e û çima ev mê ye û çima ev nêr e min di pirtûkê de nivîsandiye. Vê carê jî ez ê destpêkê malbata laş şirove bikim. Eger dem hebe dibe ku ez malbateke dî jî bêjim. Malbata laş em ê ji ku dê dest pê bikin? Em ê ji serî serê mirov dest pê bikin. Ser nêr e. Berî ez vê şirove jî bikim, li gor dîtina me min dît ku nêrbûn ji xurtî hatiye di hemû tişta de. Nêrbûn ji xurtî hatiye û mêbûn jî ji lawazî hatiye. Yanî weke çawa mêr ji jinê xurttir e, çawa beran ji mihê xurttir e, di tişta de jî ez ê niha şîrove bikim çilo em karin bêjin ev nêr e û ev mêr e. Serê mirov, serê mirov nêr e. Serê min yan seriyê min. Ji ber ku serî bê goman di laş de serî giring e. Serî giring e û gelek tişt di serî de hene ku hin ji wan mê ne hin ji wan nêr in. Serî nêr e, di nava serî de sewdan heye û mejî heye. Ev jî dîsa di zimanê me de bi kurdî em nêr dibêjin. Mejiyê min, sewdanê min, sewdanê te bi nêrî hatiye gotin. Ev li ser bendê hatiye ji ber ku mejî dema mirov mejiyê wî xirab bû yanî mirov bê qîmet dimênê bê yanî hebûna wî vale ya. Ez ê serî di serî de wê ca çi heye? Enî heye. Enî mê hatiye. Min dît ku enî û sing û pişt pihnî û gozek evê niha hemû mê ne. Çima mê hatine? Ji ber ku evê ha bi laş ve weke enî û sing û pişt em dimezênin sê parçe sê parçe hestîne bê tevgerin girêdayîne bi laş ve yanî min dît di laş de ew tişta ku dilebitê an jî bi karekî radibê ew tişt nêr e. Lê ya ku nikaribê bi ti kara rabê weke enî û pişt û sing ku gelek camêr hene dibêjin sing mê ye, sing nêr e lê ew xwe sing mê ye. Ji ber ku parçe hestiyeke bê livandine û bê ku bi karekî rabê. Her wiha gozek jî, gozek bilind ve girêdayî ye. Yani ti ne ne dikarê bila bide û ne jî bi karekî rabe û pehnî jî bi vî rengî. Lê ez ê bême ser mil, milê mirov, milê mil. Nêr hatiye. Gelo çima mê mil nêr hatiye? Bêguman navê mil sê navê mil hene. Mil em dibêjin mil, hinek jî dibêjin pî û hinek jî dibêjin kol. Kol dibêjin. Sora kol dibêjin. Kolber yanî ew ê ku tişta li ser milê xwe wek li cem me em dibêjin bi erebî dibêjin hemal yan jî bar hilgir soranî de dibêjin kolber ew ê ku rada li ser milê xwe tişta li ser milê xwe diguheze ew kolber e. Ji kol ji mil re dibêjin kol. Ji ber ku mil di baweriya min de rex e. Rex di zimanê me de hemû jî nêr hatiye. Alî, alî nêr hatiye. Bêce mil her du milê laş û bêguman xurtîk jî heye. Yanî mirov dikare 50 kîlo tiştekî deynê ser milê xwe bi mil xurt e. Ji xurtiya wê mil nêr hatiye. Piştî mil ez ê çime çav. Çav ji ber ku bi karekî radibê. Çav mero bi rêya çav dibînê. Bi rêya çav mero dibînê. Lê mijgûl yan spîka çav yan reşika çav ev hemû mê hatine. Yanî karê xuyakirî tune ye. Bêguman reşik û spî jî her yekê karekî wa heye lê ev karê hene ne li ber çavê mirovê normal xuya dikî. Mirovê dektor e, mirovê lêkolîner e, ew dikarê bizanê ji reşik çima heye û çima spîk heye. Lê li ber çavê me mirovan ê normal em dibînin tenê di riya çav de, çav wekû hemû Mamoste lêborînê dixwazim em bibê mijgûl me ne ew bi xwe jî diçin û tên heger li gor wê bengeha û we gotî. Tu zanê bes bi ti karî ranabê. Zanê divê tu çav bilebitînê divê tu çav bilebitînê heta ziman pê re bilebitînê. Tu çav bigire û veke heta vebê lê mijgûl bi tenê li ser çav nalebitin. Sekinîne. Zanî û bi ti karê jî ranabin. Yanî ew karê ku zêde mirovê normal dibînê. Zanî hemû jî bi bêguman bi karekî rade hemû jî ne ne heme wilo hatine lê ew karê weke niha em dibêjin bi çav em dibînin bi guh em deng dikin. Bînê nêr hatiye. Zanî lê ew pelika bi guh ve mê ye. Ma karekî radik ti karî ranabê. Zanî tenê ji bo spehîtayê ji bo yanî mirov parçê wî hemû jî bi sedem naçêbûna. Çav meselen em ê herin eva dîtir. Dev. Dev nêr hatiye. Bêguman dev di rêya dev de, bi rêya ziman, ziman nêre, dev nêre, diran nêrin. Ev her sê nêrin. Bes wexta yanî yekser tu li wa bîr li wa bike tê bibîne her yekê karekî wa heye. Her yekê karekî wa heye. Mamoste li vir hevalekî me hevalekî me helbestvanê me Nayîf Çolo dibêje ez dibêjim ku bi devikî her tişt tê xuyakirin. Bi devikî dibêje her tişt tê xuyakirin. Çawa yanî? Wasa ez bêm mebesta wî ewa ye dibêje ez dibêjim ku bi devikî her tişt tê xuyakirin. Demek tu tiştekî bêjî li wir tu lê tînî der ewa ewa mêre yan Ewa ez ene şaş bim mebesta wî ewa ji pirsê. Xwedê ez jî mebesta wî bi temamî tê nagihim bes eger dev girtî bê te dev bidirû ştegalî tune ye. Yanî bi karekî radibê dev. Û di hundir wê dev de dinan hene dinan jî xwarinê hûr dikin. Karekî wî heye. Lê ew pidwê ku dinan li ser in parçeke girêdayî ye bi tiştekî ranabê. Yanî tişta em bêjin pê re dibe tişta berçav. Yanî yekser tu dizanî ku dinan xwarinê hûr dike. Lê pidû çi dike? Pidû girêdaye dinan tê de hatine çandin lê ne bi ti wezîfa wilo xuyakirî nîne. Vêce parçê wilo hemû ji Kurda mê gotina. Tu zanî ev bêgoman bê ku mirov zanibê çima yanî ne ne mirov ne xwediyê zanînekê ilmekî ziman daniye ziman wilo hatiye wilo hatiye û rast hatiye rast hatiye vêca bibûrin yanî dinan nêra ji ber ku xwarinê hûr dike ziman nêra ji ber ku ziman jî Eger ziman bê jêkirin bê filan kes û zimanî jêkin yanî nema karê biştexilê. Ziman û dev ev her du karek karekî radibin. Lê qirik qirik mê ye. Û ji qirikê heta diçe hundirê qirik weke boriyekê ye xwarin tê re diçe ew dibê lê karê wê ku berçav em bêjin bi karekî rabûye ew bi xwe karekî dike tune ye. Bînê mê hatiye. Piştî qirikê mero diçe singê. Min gotiye te dî sing mê ye. Ji ber ku parçe histiyeke û girêdaye bi laş ve nalabitê. Eva ha mê hatiye lê di hundirê singê de jî hundirê singê de hemû mê ye tenê dil. Dil bi rehê xwe ve nêr hatina. Yanî mero tenê heme li vê têbînî bike mero zanê nêrbûn ji xurtî hatiye. Dil bêguman dil ê herî xurt e di laşê mirov de û rehên rehên dil jî nêr hatine. Belê li vir cerdî ez lîborî ji cenabê we dixwazim dibêje mamosta cerdî nayî çolo dibêje mebesta min dema ku dema ku tu binivîsê bi xwendina devikî tu dikarî binivîsînî. Yanî wek wek tê gotin tu wisa binivîsînî. Belê belê yanî dev bi karekî radibe heta nêr hatiya. Ez mebesta me ez vê bêjim. Yanî dev nebê kara. Yanî ez niha diştexlim devê em dilebitê. Yanî me got ew tişta ku dilebitê û serbixwe ye. Serbixwe ye û dilebitê tiştekî dike ew nêr hatiye. El vir dîsa bûye xurtî yanî ew ji ji lêvê xurttir e. Lêv mê hatiye zanî. Yanî ji bo em em biekidin em şaş nebin ev mê ye û ev nêr e divê em li her tiştî meyzênin ew tişta ku bi karekî radibe ew tişta ew tiştê ku bi karekî radibe yan dilebitê yan serxwebûnek heye ew nêr hatiye lê ên dî ê dorê mê hatine. Yanî di hundirê zik de jî zik nêr hatiye. Zik biçûk dibe, mezin dibe, fere dibe yanî ne tiştkî girêdaye ku nelebitî. Zik nêr hatiye. Lê di hundirê zik de tiştê di hundirê zik de hemû çik mê hatine. Rovî rovî ne mîzedanka evê ha Kurda mê gotine yanî borî boriyê plastîk jî tu dibîne em mê dibêjin. Em me nêr negotiye ji ber ku tişteke tenê ji bo tiştekî dî xwarinek tê re diçe, avek tê re diçe eva henê mê hatiye. Û me got gozek û pehnî jî mê hatine lê pê ling pê bixwe nêra piyê min piyê min piye ew bixwe. Lê ca pê dibêjin û pî dibêjin nêr hatiye ji ber ku laş hemû xurtiya laş li ser pê ye eger pê nebe mirov nikare bisekine. Yanî ev tiştê di laş de û ez bêjim hemî ev nêr e û ev mê ye yanî her yekî ku bê nivîsandinekê binivîsê di baweriya min de bi vî rengî ye. Ez nizanim pirsin ser hene nînin ez ê çime malbateke dî. Ê wext me re heye. Belê heger derfet hebe mamosta Cerdî Nayif Çolo hevalê me helbestvanê me dibêje xwesteka min. Xwesteka me hemiyan komîteyek bê avakirin rêziman bi giştî. Bêguman ev mebesta me û xwesteka me hemû ye. Wellahî ev ya me hemûçka ye. Hêvî bi mamostê wek keça Kurd ve herwiha mamostê min Berzo Mehmûd ew jî birakê wê ye karin pîroz dikin di vî warî de. Hêvî me bi rêzimanê me girêdanine. Hêvîdar im di demek nêzîk de ew karek pîroz e bi rastî. Spas, spas gelekî memnûn im ji wa kesê ku guh didine ziman û dixwazin hîn bibin. Ez ê ji laş her me malbateke dî. Ez bi rastî dixwazim malbata giya, şînahî. Ev jî gelekî giring e ku em bizanin kîjan ji wan mê ye û çima mê ye û kîjan nêr e çima nêr e. Giya, giya bi xwe nêr e. Malbata giya min nivîsandiye malbata giya û şînahî. Giya nêr hatiye. Wêce tiştê bi giya ve girêdayî wekû malbata wî Giyayê ku em dixwin. Giya ê em dixwin weke tûzik, weke parpar, weke pûng ev tiştê hemû mê hatine. Lê ez ê çime şebeş, petîx û kundir yan jî kulint. Pinê van giya pin bi xwe nêr hatiye zimanê me de. Pin ew pinê ku bi erdê ve rast diçê, li ser erdê diçê weka pinê giya, pinê şebeş, pinê petîx zanê. Ev ya hemû pinê wa li ser erdê ne, xwe bi erdê ve digirin. Pin nêr e û kundir jî nêr hatiye, şebeş nêr hatiye, petîx nêr hatiye, encûr nêr hatiye, tirozî nêr hatiye. Yanî bi rastî ez gelek westahan bi vê re heta em ev ti ji hev derxistin. Mamoste Lêborînê carî dixwazim di wê mebestê de pirsek ji hevalê me Abdulxan Tildarî. Nehê min temam nekiriye. Belê fermo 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 lêborînê dixwazim fermo. Zanê yanî evê ku pinê wa li ser erdê ne pin bi xwe her wa di kurdî de hemû nêr hatine. Bêguman pin xurt e dema ku va tişta hildigirê xurt e. Lê kundir camêrin her dibêjin mê ye. Xuya dike ku li Kurdistana Rojhilat mê dibêjin. Lê kundir nêr e û şebeş nêr e û petîx nêr e, trozî nêr e. Yanî ev tiştê berê wana hemû ê ku binê wan bi erdê ve çûye hemû çik nêr hatine. Wê ez dibêjim çima? Ji ber ku ev ê ha xurt in. Yanî belkî hin xorta hin nifşê nû nedîtibin lê me dîtiya. Payîzê şebeş bin ax dikirin. Çilo bin ax dikirin. Li cihê şebeş piçekî kortek çê dikirin û bi binê wê ve bi bin ve bin ax dikirin. Ew şebeş dima bi heyva dima xira nedibû. Zanî ev manayê xurt e. Zanî bi xwe û pinê xwe ve xurt e. Û em karin tiştê dî jî weka kundir jî wilo ye û şebeş jî wilo ye dizanî. Lê ew giyayê ew şîniyê ku şipê ye, binê wî şipê ye weka bacan. Bacan bilind dibe ma ne wilo. Bacana sor, bacana reş, îsot evê henê pinê wa şipê ye. Evên ku pinê wa şipê hemû jî lawaz in. Dema ku pin hişk bû yekser bacan jî hişk dibe. Heta hin cara hê bacan hê pinê wê hişk nebûye jî lê bacan ku demekê dimînê nerm dibe û xira dibe. Çi bacana reş mesela pîr dibe û mezin dibe û nerm dibe xira dibe. Yanî min dît got, min got ew malbata giyayî ya ku şipê maya, pinê wî şipê ya, tu dibînî hemû çik berê wa mêyê hatiya. Berê wî giyayî mê hatiye. Çi bacana reş bê, çi îsot bê, çi ya sor bê, ev ya hemû mê hatine. Mana wê pin serdestî bera xwe ya. Yanî ber berê xwe berê giya wî giyayî lawaztir e jê, zeîf e. Ew xira Madem xira dibe îzan zeîf e, kerem ka. Belê mamosta ji bo hinekî temaşevanê xwe jî tevlî xwe bikin. Ha bila bila. Belê lêborînê car ji cenabê we dixwazim. Mihemed Nasan dibêje pirsek wesa bi erebî rê kiriye wateya wê bi vî rengî ye dibêje her tişt ê ku bêdeng bê tê naskirin wek mê û her tiştên ge ew bê tê naskirin mêr. Dibêje gelo yanî wesa wek pirsek matmayî dibêje wesa têgihiştiye rast a vaya li gor. Xwedê bêdeng û deng û bêdeng yanî niza bacana sor û ya reş û şebeş û petîx ma gelo hinek ji wan deng in. Nizanim yanî ne min got ji ber ku bi pin ve girêdayîne li gor ku min têbînî kir li ser û min nivîsandiye jî li pirtûka xwe yê ku bawerî pê bînê yanî me dît berçava weke bacana reş bacana sor îsot evê henê ku demekê dimînin û dibihûrin xira dibin. Yanî bacana sor şîn e pêşî. Keska şîn e. Dema ku sor dibe ew sorbûn demeke dirêj namênê û demeke dirêj ma xira dibe. Bi mana lê pinê wê dimênê şîn. Pinê wê tiştek pê natê lê bacana pê ve xira dibe. Vêce li ji vê ez bêjim pin ji xwe nêra ew tişta bi pin ve hatiye madem zû xira dibe ew lawaztir e ji pinê xwe. Lawaztir e. Lê lê şebeş zanî şebeş bi pinê xwe dema bi pinê xwe ve bê ew çiqasî dom dike bi heyva dom dike û xira nabê. Û hin cara me roj pin dike jî li malê de jî dimêne carê belkî we nedîtiye lê min dîtiye dikirin nav kayê de dihlandin şebeş digot divê em şebeşa xwe helên serê salê bixwin. Yani kerem ka. Belê pirsek dî jî ji hevalê me Abdulxan Tildarî dibêje mamosta çima em mê bilind dikin û nêr nimiz dikin mînak dibêje diya min û bavê min gelo me tîpa a digel di gelek cihan de ne nîşana nêrkirinî û berevajiyê, berevajiya wê ye. Ê mêkirinê yanî mebesta wî ne. Ez nizam hûn têgihiştin yan no, dibêje ez ê car dî dubare bikim, dibêje mamosta çimanê mê bilind mê em mê bilind dikin û nêr nimz dikin. Dibêje mînak diya min û bavê min. Gelo ma tipa a Ev ne ne bilindkirin û nifskirina. Yanî di hemû zimana de weke erebî dibêjin cins, cinsê mê heye û yê nêr heye. Di zimanê me de jî mê heye û nêr heye. Yanî weke bi erebî muennes û muzekker. Yanî ev ne bilindkirin e û ne nifskirin e, na. Bes diya min dê, dê mê ye. Mê ew dê ye. Dema ku em îdafe dikin yanî bi tiştekî dî ve girê didin, peywendî dikin weke diya min e, ya min e. Ew dê ê dibê iyeke sivik di ziman de bûye iyeke sivik em dibêjin diya min. Ev ne bilindkirin û nivskirin e. Û bav, bavê min ew êya bi bav ve êya nêrbûnê ye. Weke şebeşê min, kirasê min ev tiştê ku. Nêr in ew ê nîşana nêrbûnê ye. Wêca li vir nê bav nêr e ji ber wilo me gotiye bavê min ew ê êya wek erebî dibêjin îdafê hevbendî. Yanî bi vî rengî ye. Wêca ser em bêne ser şînahî dîsa yanî şînahî me got ew şînahiyê ku mero dixwe bêhtirê wana mê ne û ê ku bi binave jî girêdaye binê ku şipê ye ew xurttir e ji bera xwe ji berê xwe. Yanî berê bacana sor zû xira dibe, bacana reş xira dibe, îsot xira dibe, bi bin ve hê bin hê bin xurt e jî lê ber dimrê. Ew tişta pê ve zeîftir e jî, lawaztir e ji ber wilo tişta mê tişta lawaz mê hatiye. Wêca di ne di hemû tişta de yanî her yekê her malbatek bi rengekî hatiye. Yanî wek me got ya şebeş û kundir û evê henê nêr hatine lê û binê wa jî nêr a lê ewa ku ji ber ku binê wa bi erdê ve ya ew nêr hatiye û ew binê ku bilind dibe wek bacanê sor û yê reş û ew tu dibînê bacan û ew lawaztirin ji binê xwe zeîf hatine mê hatine. Yanî em dikarin di hemû tiştî de bêjin bêhtir mêbûn ji lawazî hatiye û her wekî ku em dizanin pîrek lawaztir e ji mêr, mêr xurttir e. Ev ne tiştekî berçav e yanî xurttir e ji jinê, beran xurttir e ji mihê, nêrî xurttir e ji bizinê. Yanî bi vî rengî zimanê me de wilo hatiye. Hatiye ev mê ye, ev nêr e û bi vî rengê henê ye. Nizanim malbatekî dî em bixwînin nexwe bêjin nebêjin ez naxwazim em hemûyê xilas kin di rojekê de. Belê ew gelek name ji me re tên spas ji çi kesekê ji me re dinivîsînê rêz û hurmet û silavê me bo we. Mamosta Mihemed Qasim Hisên dibêje belê me şebeş dikirin navkayê de ji bo bimîne heta serê salê. Belê. Got çawa? Dibêje mamosta nivîskarê me Mihemed Qasim Hisên dibêje belê me şebeş dikirin nav kayê de ji bo bimîne tanî serê salê belê. Belê belê ji ber ku xurt e. Belê. Xurt e. Lê bacana reş tu nikarê hilênî. Belê. Û bacana sor jî em nikarin wilo hilênin. Yan di nav xwê de em dikin em dikin tirşî nexwe wekê dîtir wilo em bihêlin xira dibe. Cerdî hevalê me Abdulxan Çeldarî dibêje dibê mamosta te kondir anî ziman. Dibêje li devera Sûra jê re dibêjin kodo. Wata xwe nêr nîşan dide. Êne dina di zaravê sora de pirsgirêka me ye ji xwe. Zaravê sora de nêr û mêyîn tune ye li cem wan. Hemû weke hev in. Kurî min û kiçî min dibêjin. Lê di zaravê kurmancî de zaravê ew bi xwe kurmancî şaş em dibêjin kurmancî me xwe kiriye kurmancî û sora lê yanî mebesta me zaravê jorîn û jêrîn camêra got. Ya durust ew e yanî ji ber belê jêrîn jorîn yan jî bakur ji ber ku bakur bakurî ji me bêhtirin û û zarav zaravê waye û ê me jî ku em Rojavayê Kurdistanê de ne yanî em dikarin hemû bi bakur ve jî girêdin yan jî jêr û jor. Belê, fermo. Wêca niza ez dibêjim îro bes e. Pirs hebin ez hazir im. Me hewl da ew pirsên balkêş wesa em li ser wan sekinîn û dest û hestê te sax bin. Hûn jî sax bin û heta carekî dî. Hêvîdar im di gel îro roj me ti dezgeh û ewna nînin di zeravên tîpên latînî de yanî mebesta min jorîn û jêrîn ez ê gel we bêjim nabêjim kurmancî û soranî. Bo wê yekê jî em. Hûn ew kesên rêziman, kesên em hacetî wan e û hêvîdar im di demek nêzîk de hûn karibin wek gotî saziyekî ziman, dezgehekî ziman em peyda bikin, em karibin Xwedê sazî sazî ne bi min û we ava dibe. Bawer bike sazî çi sazî çê bibin wê ne serkeftî bin eger ne dewlet hebê. Eger ne hikmek hebê. Weke niha li Başûrê Kurdistanê yanî bi berlemana wa zimanê soranî kir ê xwendinê xelas bû ew. Yanî divê berê jî hebû li di li nav Başûrê Kurdistanê yanî komît hebû korê zanyarî hebû lê yanî Li cem me em ê zimanê zaravê jorî bawer bike yanî em bawerî bi hev nayênin dizanî her yek dibêje ez ê wek xwe bêjim ev e pirsgirêka me her yek dibêje ez ê weke xwe bêjim lê dema ku hikmek hebê hikmê dewletê hebê yan hikmê hikûmetekê hebê Wê bêje te ev e û û tu nema karê bersiveke nabidî. Vece heta hingî çê nebe mixabin yanî hin çê bûne jî mana heye wa komîtek çê bûye li bakur û hinek zangoas zaxo di nav wa de ne dektor û ew lê bawer bike gelek tiştê şaş di wê komîtê de pirtûk û tişt bela kirine bi şaşî. Belê mixabin ez pirsek dawî berî ew gundîkî min û te ye Abbas Çaçan gundiyê me ye min dixwest ji xwe ji bînera re bêjim ez keça Kurd gundiya min e ez pê serbilind im. Erê çawa? Min li min li gundê Abrê xwe nas kir. Min xwe nas kir ku ez Kurd im. Em serbilind in bo we. Vêca gundîkî me ye pirsekî dike dibê hiş û raman gelo nêr in mê ye? Nêre mê ye hiş. Ma ne min got. Belê belkî ew tê negihiştiye. Erê neşopandiye. Hişê min em dibêjin sewdan hiş mejî evê ha nêrin. Ji ber ku xurt in. Yani mirov bê hiş tune ye. Vêca nêre. Şata xurtî tê tiştê ku me xurtî tê de dît ew tişt nêre. Belê li vir pirsek dawî Mamosta Cardî Mihemed Qasim Hisên nivîskarê me dibêje pirsek bi erebî daniye dibêje çima nê zêdeyî kesekî beşdar nabe di programê de ê pospor di zimanê kurdî de wesa wê bikarin bêhtir giftûgo û ew çêbibin zanyarî em kêfxweş in çi kesên ke Pospor bûn di vî warî de deriyê me vekiriya û her wiha dijim xwişka keça Kurd jî yanî wê kêfxweş bê ku hinek tevlî me bibin. Rêz û silav car jî ji we hemûyan re. Heger nizam tiştek namek dawî li gel we mabê nivîskara me. Bi Xwedê ez bi xwe yanî hêvî dikim ku ku hinek bên em bi hevdû re ez û wa em li ser mê û nêr li ser tiştnî dîtir em bi hevdû re bidin bistînin bêgoman li gel guhdara jî wê xweştir bane lê wa dîsa ez amade me yanî ev min dixwest bi rastî ev kesê ku meselen peyva sing dibêjin mê ye kuncik dibêjin nêr e yanî ser evê van tiştê ku em ne wek hev dibêjin ne wek hevî yanî divê em li ser bingehekî zanistî tişta çê bikin. Hema ez bêjim wala diya min gotiye mê ye û devera min dibêjin mê ye an nêre divê em ne li gora devera xwe eger devereke dî niha ez em ê piştre bêjin va tişta. Ji ber ku gotinin hena naxwazim em dîsa wê bêjin. Yani li hin devera got tiştkî dibêjin û li cem me mê dibêjin yan nêr dibêjin yan di hin tiştan de min dîtiye ku ew rast in em şaş in. Yanî devera me. Wê ca pêş paşerojê de em ê va tişta bêjin. Belê ez hêvîdar im. Bênin xweşiyê de. Rawesta pirsek me dî heye berî terê êge derfet hebê. Lêborînê dixwazim mamosta. Ez mamosta Mihemed Qasim ez dijim nama keça Kurd geşt em ê kêfxweş bin û em ê. Timî jî derî vekirî ne û keça kurd bi xwe jî anî ziman wê kêfxweş bê ger zîdeyî kesekî amade bibin pospor di warê ziman de. Ji xwe mebesta me ev e. Gelekî spas ji bo nameyê we. Şehnaz Osman dibêje bînerek me ya hêja ye dibêje şev baş dibêje lê pirsa wê dibêje lê çima mêr ji jinan zûtir dimirin heger ew qas xurttir in. Ev wêje di avakirina laş de ye. Em nizanin wêje ev henê divê mirovê zanist zanînê dizanin di ew gereke vê tiştê bêjin. Bi rastî gotina wê rast e yanî gelek cara me gotiye û min bi xwe dîtiye yanî zilamê min berî min mir û zilamê mêrên gelek jinan dimirin û jin dimînin jin xurt e xurt e yanî jin bi xwe xurt e lê ne di vê pîvanê de hatiye dema dibêjin jin mê ye û mêr nêr e yanî wilo divê yek ji wan mê bê yan nêr bê yanî min nave mesela nave yanî mimkun e nêrbûn jî yanî cihê mê girtiba û mê cihê nêr girtibana. Mehum wilo hatiye bes jin rastî jî jin xurt e. Lê di vê halê de xurt e. Bes karekî dema bi karekî rabin mêr karê rajê çuwale genim deynê ser pişta xwe. Lê jin nikarî. Ma ne wilo ye? Belê, belê ez hêvîdar im her hûn ji me xurttir bin û serkeftîtir bin. Sax bê Rabbî. Heger namek te dawî mabe em bigihînin temaşevana wisa em ê xeleka xwe bi dawî bikin. Wallah hêviya me her carê jî hêviya me ew e ku guh bidin zimanê xwe. Yanî ziman ku diçê milet jî pê re diçê bawer bikin. Bila em guh bidin zimanê xwe. Yanî ew kesê ku bi erebî ji te re pirs dinivîsî xwezî karîbana bi kurdî weke diya wî dibêjê eger diyayî kurd bê belkî diyayî ne kurd bê. Yanî weke ku di malayî de tê gotin zimanê normal bila binivîsin. Bawer bike bi zimanê normal jî binivîsin hêdî hêdî hîn dibin û yanî baş dikarin binivîsin. Yanî bila guh bidin zimanê xwe ez hêvî dikim û mebesa min jî ev e. Ez vê xelekê pêşkêş dikim ji bo em zimanê xwe hinekî xurt bikin û bihêlin miletê me hemî bi zimanê xwe bixwînî û binivîsî. Xatirê we. Hêvîdar im. Gelek spas. Dest û hestê te sax bin. Em jî.